Temaşevan şopînerê Dirbêsiyê FM dema we xweş bê careke dî bi xelekekî nû ji bernameya gundê me. Îro em bûne mêvanê gundê Şerefiyê. Em bi hev re derbasî nava gundê Şerefiyê bibin ji bo ku em çîroka wî ji xelkê gund nas bikin bi me re bin. Merhaba ji te re. Ehla û sehla. Çawa ye apo? Başî hadê hûn sax bin elhamdulillah. Em dikarin te nas bikin? Çawa? Em ahlê naskirinê ne. Ez Mihemedê Hecî Izzedînê Temo me. Çava apo. Xaltike em te jî nas bikin? Ehla û sehla ser çava bi hatina te ez Leyla. Leyla Mecîd Mecîdê Hisên Hisênê Heştwerîş. Ser çava. Hûn bi eslê xwe tu ji bi xwe tu ji vir e Şerefiyê ye û xaltîka me? Xaltîka te ji gundê Zêdiyê qîza xalê min e. Hûn merivê hevdû ne. Em eşîr yek eşîra Azîzan e. Eşîra Azîzan. Gundê we nêzîkî dûrî wan e? Xwedê dûr e, nêzîkî Ebûrasên wan e, nêzîkî Tilwerd e, Zêdî, navê Zêdî e. Ser çava. Ev çend sal e tê li vî gundî? Xwedê vay belkî dimqê dûre 50 na dûr 40 salî 40 salî wan. Maşallah emrekî te çêbûyî li vî gundî. Belê. Apo ez dixwazim ji te nas bikim îro Şerefiyê, Dîroka wê, kîjan salê ava bûye, kî ava kiriye, çawa hatî avakirin, em bêjin çi tiştê di bîra te de bê tu bi me re parvekê derbarê gundê Şerefiyê. Ehlen û sehlen, hûn ser çawa hatin. Gundê Şerefiyê gundek ji gundê Dirbêsiyê, tabiê Dirbêsiyê ne. Em 27 kîlometr Quble xerbî yanî başûr xerbî Dirbêsiyê ne gundê Şerefiyê. Gundê Şerefiyê hatî avakirin di 1933 de. Rehma Xwedê li miriya be. Kalkê me kalkê me li Qermanê rûniştibû kalkê me Temo kalkê me Hejdewrêj Temo û Hejdewrêj birê hev in. Ji zariya wan gotin law ji xwe re derkevin gunda bigirin. Ev gund ve berdayî vekirî bûn tarîx kevn e. Apê min Xalid, Xalitê Temo ê mezin ji Temo Xalid bû. Xalid derketiyê di 1933 de hatî gundê Şerefiyê. Ji Qermanê hat. Ji gundê Qermanê hatiyê û birayê xwe bi xwe re aniyê Izedîn birî wî jê biçûktir bû û Nûrî heyê ji wan biçûktir ê sisiya ew jî birê wan îca wê şexê ew biçûk bû vana herdu karîbûn hebkî cotê xwe bikin karîbû gundê xwe îca wê şexê çi bû tirs hebû bi rol li gundê Şerefiyê cotê xwe dikirin bi şevê diçûn li sefer gundekî li paş me yê sê kîlometr ew jî gundê xalê me yê xalê me Ismaîlê Hejdewrêş ew jî lawê Hejdewrêş bû êvara diçûn li wir radiketin. Ji bo Ne diwêran yanî li wir rakevin li vir li Şerefiyê. Nikarîbûn li Şerefiyê raketana ji tirsa tirsa xezewata û xezewat hebûn yanî kuştin hebû tişt hebûn. Çend sala li wir mane cotê xwe bi rot kirin û bi şev diçûn wê de radiketin. Heta nîkarîbûn ji xwe re cîrana vehewînin mecmuak çê bibe î di sebra wan bi hev dihatin di quwetek çêbû û istimrar kirin. Piştî wê xalê apê me Xalid rehma Xwedê lê be çû rehmetê. Izzedîn ma, Izzedîn ma karê xwe ciyan kir bi gundiyê xwe re oda ava kir, oda wî wan merûf bû yani. Oda destpêkê a Xalid bû. Wî ava. Na Xalid ne li heqî yanî Xalid wê çîkê di Xalid çû. Piştî wê ja bawerî çêbû, piştî wê rûniştin çêbû. Çend mal bûn? Te got ew bi xwe sê bira bûn, di do mezin bûn yek piçûk bû. Çend mal bûn? Qasî em bêjin tev êx li xwe ve hewandin jî. Destpêkê çend mal bûn li Şerefiyê? Ewliya wê sê mal bûn. Piştî sê mala îca ji xwe re cîranek anîn, du du anîn, sisê anîn, ew kesê bi xwe re anîn erd jî dan wan. Meselen tu wan nas dike ew malê destpêkê bi war hatin kî bûn? Nas dikim herî çawa. Wan jî ji me re bi nav bi. Wan jî mala birê Sîno hebû, ji eşîra Kurdika bû. Ehmedê Dawo hebû, ew jî ji Qermanê bi xwe re anîn, ji eşîra dibên du milî ji Tirkiyê hatine. A sisiya yek heye me jêr digot xalê me Simo, Simê Ehmo. Ji Tirkî wî aniyê bi xwe re Îzedîn wî bi xwe re hewandî wek birakî xwe ehlî wî li Tirkî ne. Bakur in. Erê ehlî wî li Tirkî ne ew tenê wek birakî xwe wî hesiband û li cem xwe danî. Ê ji dûrî wî malek din anîn navî wî Hecî Hesen ji Esîra Necarayê. Îja maşallah malê Hecî Hesen gelkî pir wanê din pir nebûn. Mala Hecî Hesen pir bûn anha teqrîben bi qoy sîmen e. Belê yanî ana li vir azîzan e, necaran e, dimilî ne, kurdikan e yanî gelek in li vî gundî. Belê. Ji me re behsa kalkê xwe Temo jî bik. Temo di sala 1927 de gundê Qirmanê teqrîben û şibih beledî bû nehye. Mudîr nehye lê hatî rûniştiyê Cemîl Behrî Kinê Efrînî ye, eslê xwe kurmancê Efrînê ye, bûye mudîr nehye. Reîsê belediyê kalkê me Temê Hec Mûsa Di wê wextê de bi wî reîsê belediyê mane dûm kirine hetanî 1936 37. Dir Fransa hatiye dir nahiye neqilandin di gundê Dirbêsiyê ji Qirmanê çû Dirbêsiyê. Em me anî ser ka ka eşîra em anîn em kînê em ji eşîra Azîzane Azîzê me teqrîben em neh berin Ji em ji ji silsîla Bedirxaniyan e. Bedirxanî ji Cezîra ji Botan hatine, ji Behra Wanê hatine. Fer'ê fer'ê wan in em. Yani hûn mervê em bêjin mala Bedirxan in. Tamam. Mervê em Bedirxanî ne bi bi mervantî. Îcarê li vê derkê Azîza bûne firû. Em teqrîben neh mal malbat in ji Azîza. Meselen mala Hec Mûsayê, mala Begzoyê, mala Bozoyê, mala Kerrêyê ev evena fer'ê me ne. Mala Erebo ne, mala Qeremîkaîl in, mala Temê ne, mala Dirbas in. Evana giş mervê me mala Mihê ne, Azîzan evana giş. Teqrîben ji mervantiyê ev mervê me ne teqrîben 20 gundê Azîza jî Azîza em kîkan in di mentiqa Dirbêsiyê marûf in. Ji eyamê Hecdewrêj de Hecdewrêj kalkê me yê Hecdewrêj axê mentiqê bû. Yani axê mentiqê bû di esrê xwe de di ehda xwe de. Belê apo navê Şerefiyê navê wê ji ku hatiye? Navê Şerefiyê û Pişêriyê jî gundê Apanê me yê. Ji Wanê, ji mentiqa Wanê, ji wê dekê li wir hene û kalkanê me ol û hisret bi wan re bi xwe re anîn heta vê de li vê de nav danîn, li vê de navê wê kir Şerefî û bi şêrî jî li pî me yê gundê ê apanê me yê. Xaltikê ka ji min hinekî tu jî behsa xwe bike, tu çawa hat vî gundî, destpêka tu hat vî gundî te çi kar li vir kir, te çi nekir, emrê te çi xwasa bû wextê tu hat Şerefiyê? Xwedê dor 17 salî bû emrê. Gelekî biçûk bû. 17 salî bû û ew layê metka min e û layê apê min e û ez xwestim û ez hatim vê derê û vayî çel salê min belkî çêbû. Wextê tu ji mala bavê xwe hat vî gundî yan tu hat vê malê tu nav wan tiştek li te nexeyîrî yan wek berê bûn meriv bûn we hevdû nas dikir? Metka min bû û em berê merivê hev bûn me berê hevdû dîtibû adî bû tişkî tebîî bû adî bû yanî. Mal yek bû, merivê hevdû bûn û bes kar yanî tu bêji kar. Çi kar we dikir li vir? Pûş bû me dan hevdû tanî berê kulek xwedî dikirin me ka dikişand me pûş da hevdû me tanî malê dikir bên der me hûr dikir dixir loda me diseyand. Me pê kulek. Gişte kirina. Mesela qirşik bûn tenûr bû wê çaxê. Em diçûn qirşa me dida hevdû pê şeş tirêla me tanî me dikir kom me davêt tenûra me nanê tenûrê lê dixist me hevîrê xwe dikir me nanê tenûrê lê dixist. Û ev bû ava hêlê bû bîr bû em diçûn avê me bî av tanî bi dûro bi dewlê me dikişand me dikişand îja me yê satlê xwe giş dagirtene benê ku bû me yê kupê xwe dagirtene me yê satlê xwe dagirtene me pê karê xwe dikir. Û bi xwedê ev heya heriya ser xaniya me me ji bîrê tanî me herî dikir me ser xaniyê xwe diseyand me dora xaniyê xwe diseyand me Kulek bûn ev bû yanî karê me e. Mesela li vir jin û zilam we arî hevdû dikir? Apo te arî wê dikir? Erê çawa? Alî me jî dikirin xwedê me û ne alî me nikirina me nikarî. Yanî karê jina li cuda bû ê zilama cuda. Baş qe bû eh erê bi xwedê. Apo niha te di nav axaftinê xwe de te behsa tiştekî kir te got berê Hec Derwêş ew û birê xwe Temo Meselen di civata dirûdniştin digotin ino derkevin herin erda ji xwe bigirin. Ê meselen çima digotin herin erda bigirin, çima herin derkevin? Wan hecde û rêj zana bû hesabê misteqbel dikir. Hesabê musteqbel dikir, digot herin meselen îro hûn rûniştînê li cem me, mêvanî wî dihatin firavîn ji wan çêdikirin, vana ê li dorê rûniştî ji bo wê xwarina ber mêvana bixwin dernediketin, xwe nedidan alî. Îja wî ew diwecihandin, ê zana ji ewil dizanayî. Digot herin gundan ji xwe re bigirin yanî musteqbelê erda wê çêbibe. Ev veya ji wir fêde nake. Wan çi difikirî digotin Hezrê ji me acizî yanî me dûrî xwe dide. Wan nizanîbû îro ji bo xetek erd alem çi dike serê hevdû. Ji bo bibin xwedî milk, xwedî mal, xwedî erd. Ji bo bibin xwedî milk, ji bo rejakê ji xwe bikin, ji bo bibin xwedî mal. Ma insan ya dibê ticaretekê bike tê bi xwedî mal ya dibê erdê te hebe. Ma insan wilo nabe xwedî mal. Îca wê çaxê erd bû. Wê çaxê mewqi li ser erda bû, li ser heywana bû. Ê heywanî wê hebû, ê erdî wê hebû. Îca hineka xwe jê qetand, hineka xwe jê qetand bi dûr bû wek meselen vayê kalkê min, apê min, bavê min anî, birê xwe bi xwe re anî, hatin ji xwe re îtîmada xwe kirin ser vî gundî û rûniştin. Elhamdulillah. Û gund yanî ne xisar bûn ji xelkê re yanî tim îca wê çaxê çi bû? Wê çaxê mêranî bû, bawerî bû. Ê însanêk bi sîqetayî bi nefsayî bû karî bû xwe dûr bide. Êk sî yanî yekî tirsiya yekî vir digot ji min re nelazim va îro yê wê derbas be. Ev me hesabê îro nedikir. Hejdewrêş çawa zanebûna wî heta Tilbênder ana esasê xaniyê wî li Tilbênder heye. Tilbênder heft gund li tora li dora Tilbênder ew jî xist bin destê xwe. Û taliyê lawî wî rehma Xwedê lê bi xalê me Silêman bavê bavê Staz Hemîd xanî wî heta niha esasî wî li dewsa li gundê Tilbênder heyî û ji ew jî ji tirsê ji tirs xweziwata hişt û vegeriya. Ana evê ya wesîqe ye. Vê ya wesîqe ser belda qermaniyê ye. Yanî evê ya wê çaxê dabûn kalkê te, dabûn bavê te min fêm neke. Dabûn kalkê me, kalkê me tem. Tem me. Ew mudîrê em bêjin. Musa ê belediyê. Reîsê belediya Qirmanî wê çaxê de va tarîx mewcûd e 1927 bûyî reîsê belediyê û mudîr nehiyê. Berî avakirina dirbêsiyê. Berî avake dirbêsî tune bû. Qirmanê avayê ededê dikana lê heye, vacadê wê heye, medrese lê wê çaxê medrese heye. Wê çaxê Ez lê binerim. Eh kerem. Belê. Vaye di vir de daniye 72 dikan wê çaxê lê hebûn, qehwe lê hebû, firin lê hebû, em bêjin aş lê hebû, dibistana seretayî tê de hebû, navend bû. Yanî gelek tiştin behsê dike. Rast e. Belê, ev ya bavê te ye. Ev wesîqa kalkê min. A kalkê te. A kalkê min a Temê Hec Mûsayê. Temê Hec Mûsa Apo meselen li vî gundê we te behsa hinek bi eşîra kir te got hatin vir. Hene ê got hatin vî gundî û piştre li jê bar kirin jî gelo? Wallah hebûn. Meselen tu wan nas dikê yan ji ter qala wan kirine? Em digotin mala Hecî Şêx Mus em jî teban ma emrê me anha emrê me 68 sal e. Xwedê emir bidê te. Xwedê ji te razî bim sax bin yadê. Hebûn li gund felahtî dabûn wan ehlê me. Û nema qaliya xwe viranîn çûn serê kaniyê ji xwe re mehelat erdê me ji me riştin bi camêrî. Te dî xîlafat ket orta xelkê û erd nedidan hevdû û camêr abar kirin erdê me li cem wan bû erdê me hiştin û çûn li serê kaniyê rûniştin û anha ji bo meîşeta xwe her kes me tiştekî muhimtir me qal nekir lazim ewilî me gotibaya mamoste Hemîd. Mamoste Hemîd ji me re remzek bû. Çaxa ku direviya berî eveya berî hefteyî ji hefteyê werî wê dihat vî gundî camê metkawî bû. Dihat xwe li vî gundî vedişart. Yani ji ber zulmê ji ber rejîmê dihat li vê derê û meselen carna nikarîbû li nav gund waya jî. Li cem me qefa heyî, li cem me newal hebû, li cem me zad hebû. Diçû li wê derkê nav zada xwe vedişart, ca me xwarin çê dikir, digot her bi filan derê. Yani heta nedişt em wî bibî. Digot deyn, ya dê em ê li ku deynin? Digot deyn û beş. Remiz di orta wan de bû. Yani tarîxek ev gundaya bi kêr tarîxê hatiye Staz Hemîd gelek cara li vî gundî bi mayê xwe veşartiye û karê xwe siyasî dikir. Nikarîbû eşkere bikiraya. Li vir dihat veşartin. Li mala jî û li nav erda jî. Em gihaştêne û rehma Xwedê lê bê. Em ji ber Staz Hemîd serbilind in. Hemîd tişkî baş ji mentîqê re mentîqe dueand yanî tew'iya mentîqê bû. Nedewat çêdikirin ê gundê dora xwe vedihewandin û ji wan re tim wan diwecihand veya piştî heşdewrêj. Ez ê pirsekî ji xaltîka xwe bikim. Xaltîkê te xwendiye gelo? Xwedê min nexwendî heya sefê siya wan min xwendî. Çima te piştre temam nekir xwendina xwe? Xwedê ma em derdixistin digo herin li ber berxika herin ber nizanim çi herin avê ava ba nebû em diçûn heya tilwer di wan. Ji bo kar wan nedihişt hûn keçik bixwînin berê. Avê bînin herin ji me karê xwe bikin. Kar hebû wê çaxê. Yanî berê em bêjin kar ser xwendinê re dihat dîtin. Ev ê ne tehde bû ne zilim bû li we dibû. Em diçûm min de medreseyê hez dikirin min dihatin ji hundirê medreseyê derdixist. Digot wer her avê ji me re bîne. Av jî li li Xuwêt la bûn bû me diçû em li gundê me av tune bû. Me diçû ji wê de me diçû. Xuwêt la gelekî dûrî we ye. Tilwer tilwer dibê. Em diçû ji wir av tanî. Cem Erebxan wan me ji wan de re em me bitanî me em ê çi bikin me. Yani berê wilo bû. Berê. Em derdixistin digot karê we heye. Ê me kar bi me kirin wele. Civata gelekî xweş e. Xasatan em bêjin apêm yanî çîroka gund ez bawerim te bi rengekî gelekî berfireh û xweş te bi me re parve kir. Saeta te xweş be, saeta te jî xweş be xaltî. Xwedê ji we razî be. Ehla û sehla bi hatina we û hûn sax bin. Xwedê ji we razî be. Em şukura we dikin. Merhaba ji te re yadê. Ser çava, ehla û sehla. Çawa yê? Elhemdulillah canî. Sihet baş e? Elhemdulillah. Elhemdulillah. Ez navê te nas bikim yadê. Fexriya. Fexriya keçika kî? Keçika Hecî Şukurî. Hecî Şukurî. Hûn çi eşîr in? Necarî. Necarî. Ser çava xaltî kêm. Emrê te çi qasê ye? Yadê wallah ez emir ma. Xwe biçûk neke. Na na wê mezin bike ana wê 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 tu ji min mestirî. 60 heftê. Erê erê erê. Te gihandî heftê. Erê wê gihaşt bi heftê çawa. Na bes li te nexwanê heftê. Ha me rot bê 60 tiştekî îlo 55 60. Nerhetî jî me re. Eseb min rey. Silametiya xêrê be. Wallah ez wê rojê ji Qamişlo. Te dinya ne hêja ye xwe pê neqehrê ne. Ez jî ji xwe dibêm dinya nema hêja ye hema çi ket ber mere mere bik xwe. Dilê xwe nehîle. Ji ku derê xaltikê bi eslê xwe? Li Mişêfr. Ah Mişêfr. Mişêfra Helîm. Erê em giş ha ê Kîjan salê te hat vî gundî? Xwedê hela bera ew bêj bera ew bêj. Dibêj dibêj. Ez ê me ez dibê 74. 74 de. Eh erê wele. Emrekî dirêj e. Çend zarokê te ne? Zarokê min şeş keçikê min û çar lawkê min. Xwedê wan ji te re bihêle. Sax bi Rabbî. Ana çi salfa van deqê li ser rûyê te wa? Ew wê çaxê digot Ser edî destê te ê yê jî. Fatma Nebiya. Ke ke qey ji zarok ji ca mir nediman û carê ev wesim lê kiriye. Ha. Ê Fatma. Erê pişt erê ez a mezin im. Wê çaxê gotî yanî Fatma Nebiya ev wesim lê yî yanî gotî belkî zarokê min ji mir bimînî. Cam ê berê ê berê. Û ji baweriya te van tişta tê yan? E baweriya min bi Xwedê her tiştî tê. E e. Ana ê berê dîrok ma dîrok digotin xwanê dengê te te'le ha. Ê wala digotin ma kamê. Dîrokekê bêje îro. Wecîm de ez ê çi aş derwê. O îşê te ne ji wan. Ji mer dîrokekê bêj. Dîrok ez ê çi bêjim ha va birekin ma çiriye giş ter nabêjî. Lê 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 dayê lê dayê lê dayê lê dayê lê dayê. Dayê lê dayê dayê lê dayê dayê lê dayê. Ewela tu negeriyaye lê dayê. Giriyê min. Dayê menalê, dayê menalê, dayê qurbanê menalê, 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 menalê. Li dengê nalî navê dayê tê, jê vara Xwedê dê qey birînê wê bê dermanê. Lolo dixtoro mal xirabo, çima vê sêmana te helbê. Li bavê min û tê vê sê rehê li qutî ku melhemê xwe hilîn û vê taxê. Lê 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 dayê tê bi sekî bi xatûna mala bavê min textor û mal xirab û tê bê sekî bi xatûna mala bavê min textor û Lewê bê lê dayê lê dayê negiryayê lê dayê negiryayê. Li derd û derma li xatûna mala bavê te nabişxînî axê. Ewela nemînim negerim daye qurbanê van şehîdan van egîdaya dê rebinê. Bîna min diçike. Şehîd namirin. Dengê te sax be ya. Şehîd namirin daye qurbanê şehîd şêrîn yadê şêrîn xwakê şêrîn yadê. Ez şehîd namirin yadê qurbanê lê lê. Bîna min diçike. Erê. Saeta te xweş be. Sax bi Rabbî. Lê lê xezalê tê xezalê binê bergê wa çarin yadê wa çarin xakê wa çarin lê lê. Li di dijê bikarin di dijê bêkarin li herdê bikar sitê wan bi ser karê wan dixwarin yadê. Li herdê bêkar ji dilê min û vê dayikê wa bê xem û bê xiyalin dayê. Lê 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 dayê xezala mîn li erdê Sûrî ciyê wan tin xakê ciyê wan tin dayê qurbanê ciyê wan li çayê Evdilezîz na wele li kela Mêrdînî xuyayî yadê Dizan dilê min Bes bes wilo bes bes saeta te xweş be. Hengî min ser şehîda bû. Erê wallah. Saeta te xweş be. Elhamdulillah. Erê wallah elhamdulillah elhamdulillah. Saeta te xweş be me te westand me te teeband. Na ne teeb ne teeb jî bo kêf xweş. Merhaba ji te re apo. Ser çavê min al û sar e. Çawa yê? Canê te sax be. Sax. Karin te nas bikin navê te tlayê kî? Navê min Mihemedê Hecî Hesen e, Şerefiyê eşîra me Necaran e û leqeb li ser min tê gotin dibê Hemê. Yani Çava apo. Emrê te çi qas e apo? Emrê min bû heftê û salek. Maşallah emir dirêj bê. Apo ez xwazim tu ji me re behsa xwe bike. Herwiha eşîra we ya Necara hûn kîjan salê hatin gundê Şerefiyê? Berê mala me li Şêx Fatimê bû û malek me li Bişêriyê jî bû. Bavê me cotkalî bû wek bê felahê gund bû. Em hatin Şerefiyê di 50 û di da de bû siya de bû ve qaz bo çav zarok ma ja min tu nebû emrê. Gorî wan ji wer gotî. Û xwedê jî ji 52 heta nav çend sal qediya. Ev bû 69 sal qediya. Em şeriya em hevdur çê bûn, hevdur mezin bûn. Em û em û xelkê me gund. Hûn ji 52 ve hûn hatin vî gundî Necar. Hûn çend mal bûn Necarî wextê hûn hatin vir? Em malek bû. Mala Hacı Hesen bû. Wel xwe zêde nekir yan hûn hîn wilo malek in? Na na maşallah wala mal mal jê pir bû. Bavê bavê min sê pîrek anî bû. Maşallah. Erê Xwedê îcar. Niha em bêjin çend mal di gundê we de hene teqrîben bi giştî malê gund? Malê gund tev de. Wallahi ma dora çelî hegerek. Çel mal hene. Çi eşîrê? Eşîr a ewil Azîzan in. Mela Hecdewrî. Ê pirrin. Bêje gundê wan ê me em ê dibêje em cîranê gund ne. Û mala me em necarî nin û mala birîn zevkî nin û malê kurdika jî virin û malê qîmîza jî virin evana. Gelek eşîr in. We çawa we û eşîrê dî we bi hevdûr jiyan dikir? Yanî we li hev dikir, we çawa hûn diçûn û dihatin, serdanê we ji hevdûr çawa bûn? Îca ê me û xas em şerefî em mehsûb em em eylak bûn. Yanî baweriya bi her çî bi hevdû dihat. Yanî çi baye çi baye wek bê em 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 aylak bûn. Erê em fixriya başqa bûn bes em aylak bûn. Apo we berê mesela we çi kar dikir li vî gundî û heta wek îro we çi kar kiriye? Yanî îtîmada vî gundî ser çi bû bêhtir? Xwedê wexta em hatin cot bû. Heşa dewar bû, halet bûn. Vê taliyê derase hatin derase direng hatin ne û derase dehsa bû pale digirtin. Êk palî ji mala wî ba ew jî xwe diçinî mehsûlê xwe. Ama ê tune bas xwe pale hebûn bi heqê xwe şixulî. Roj çar pênc wereqe dida wan û paketa wan jî da wan û paleya xwe dikir. Berê wilo bû yanî. Û pezê me heywanê me ji ew dem xwedî heywan in. Ji bav û kala me pezê me heye heta îro pez heye. Anha hîn heywanê we hene. Çend serî pezê we heye? Wallahi ana sole bû hema sole dew ana em sole sole ser pêncî kulekî cem manin. Ê zariyê me ê sîkun ê çol mum yani dew dew ne ne opezê pir û berê Ma wek berê pir re. berê pes pir bû em çûn berriyê. Ya na ew ew berrî nema. Êwa hûn bi xwe jî tu diçûyî berriyê. Bi Xwedê birê em di du bûn ew çûn beriyê êm ez xwe şixulîm li ser traktor û ser derasa ez ez vêre traktor û derasa bû. A ew çû ê mezin û ê ê biçûktir ew diçûn beriyê ez nediçûm. Belê saet xweş be apo. A te xweştir ser çava. Spas. Temaşevan şopînerê Dirbêsiyê FM niha em mêvanê vê malê ne ji xwe em ê bi hevdû re xwediyê malê nas bikin û hinekî dîroka gund ji wan jî bigirin. Merheba ji te re apo. Çava ehl û sernî. Çawa ne? Sax bê Xwedê ji te razî bê Xwedê. Dikarin te nas bikin? Ez Silêmanê Hecî Hesen im. Ser çava apo. Xaltikê em te jî nas bikin? Xwedê yadê ez jî ji virim jî û ez Navê te? Emîna min. Emîna. Emîna çi? Emîna İbrahîm. Belê. Tu ji ku derê yî xaltikê? Xwedê ez ji jor im. Ji jor. Ji serxetê yanî. Erê walla serxetê. Ji bakurê Kurdistanê. Erê walla. Çi eşîrî xaltikê? Xwedê ez jî necarî me. Jî necarî. Apo hûn jî necar in. Erê em necar in. Em wan. Mervê hev in yan? Pismamê hev bûn. Bavê me bavê wan pismamê hev dibû. A. Îcar ez dixwazim niha ji te nas bikim hûn Kîjan salê hatin vî gundî bavê we yanî tarîxa tiştê got zanîbê. Tarîxa digem derbasî vê dirê Sûrî bûnê bavê me ez ê merkî Ew jî ji bakur hat ne? Bakur hat di dor 24 hat hatibû. 2924 eya mê Fransawî hatibû vê dirê Sûrî. Û li vê dirê hat Xezûranî wî jî bavê me sê jin anîbû. Xezûranê wî Azîza bû. Hacew xezûranê xwe ji bo eskeriyê reviyabû li vir ma. Li Melek bû. Ji Melek rabû reviya hatin vê. Ana xezûranê bavê te Azîzan e. Ne erê Azîzan e. Û necara du sê pîrek anîn bavê me. Ha sê jin anîn. Du du necarîn ji wî nin û yek jî Azîzî. Îca bi Xwedê em hatin vê derê li vir man. Em birê li gundekî li viya li jir digoşê xwe tin salekê li wê derê ma me wan hevdû nekir em vegerê em hatin vê derê. Hecî Ezedîn got werin cem me. Em li vir em ji xwedî Ezedînê mala Temo. Ezedînê Temo eh. Em ji bi 50 50 hatine vir. 50 50 em hatin vê derê û em li vê derê man û heya riya îro. Xwedî em wan ji dost in û muhib in. Hûn ji wir dibêjin mala Hec Hesen. Belê. Hûn mala Hec Hesen ha hûn çend mal in li vî gundî? Em wela em heft heşt mal li vê derê ne. Hûn ê pir bûn li gund. Erê ê pir hema behs ev yanî em aliyek gund em em mal. Em ji wan dibê mala Evdo. Mala Evdo ji wir dibêjin. Eh, Mala Evdo eh. Îca bi xwedî a em li vê derê man em ji xwedî tirş û xwedî pez bû. Em derdiketin çola beriya û derê han derê han bû. Bavê me wan tu gund min negirtin. Nekirîn yanî nekirîn. Perekarî û kiryane nekir. Xwe berê yanî gelekî gund digirtin ji bo mesela dora xwe fire kirbana. Arê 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 gund negirtibû. Ew ji xwedî pez û mişxulî maşî bû. Ne muhtac bû. Eyalî hebû. Koçeriya wî hebû, pezî wî hebû, îşî wî hebû. Walla wa bû. Yanî ê berê tim li pêşî nedifikirîn. Tenê saeta tê. Neftirî saeta tê de bûn. Ah. Topraxa gundê we çiqas heye mesaheta wî? Mesaheta gundê me li wezdê min ki dor 3500 dolmî heye 3500 heye. Eh. Ana li vî gundî gelek eşîr hene gelek mal hene berê hatnê û bar kirin. Tu wan nas dikê? Wana berê hatnê û bar kirin. Eh. Çi eşîr in? Tu dikar ji me re bêjî behsa wan. Bêjî ewriya em edî ez gihaştim ser wan ha ez zarok bûm em gihaşt ser wan malek meşkînî li vê dir min ji wan digot mala Eliyê Dewrêş. Ew jî axanî wan dosa vî xaniyê han bû wana bar kir. Malek dinê ji wan wê de bû ji wan digot mala Ebdurehmanê Yûsif ew ji hat bû bar kirin çûn Sinceqê Ebû Sexer wan wana û xwedî evane û mala Şêxeref Şêxan jî hatibûnê Şêxerefê Şêx Salih Xwarziyê me va li Lizgayê. Qefê Ew jî bar kirin ji vir çû. Wî jî bar kir. Evana em negeştin ser evana berî me bar kiribûn. Îca em hatin vê derê û em li vir man. Û were hikûmet ew hikûmê Be'siya çêbû tê esas ê ê Ebdinasir çêbû her yekê di ciyê xwe dima. Kesek cihê xwe nelaqî. Û xwedê em wan jî dostin heya îro muhibin û merivin. Eh, tu xerabiya me bi hevdûr tune yî. Wan qenciya hev jî dixwazin, xêra hev jî dixwazin û bihesibîn wek malbatekê ye. Xaltikê ê te te got ji serxetê tu daketî vir ne? Ehlê te niha mervê te hemel serxetê ne. Mala bavê te wan, biranê te. Zarokê birê min. Ez derim wele. Belê. Her tim derre yan kêm? Salê derbekê derim. Berê rê di vir re bû nêzîk wele salna du derba diçû. Wextê tu diçû te çi bi xwe dibir û te çi bi xwe tanî? Ji wan jî dibir wan jî didan. Çi didan te û te çi dibir ji wan? Ê hediya bûn şixulê hediya bû. Şixulê çi? Şixulê çek min ji wan dibirên wan jî ji mir dikirî. Tiştê wir xweş dikin yan ê vir? Ê me bi Xwedê tiştê pir xweş in. Ê bakur. A walla tiştê wan xweş. Mesela te hirbî ji wan re dibir hine dibir tiştê wilo qehwe. Hina a wan baş bû. Hina wan baştir e. Hina wan ji me çêtir bû. Bes me hirbî dibirin, me perçe dibirin, tiştê sûrî jî xweş kabû. Çend salê te hatî vir? Tu zanî çend salê te? 50 60 niha de? 69. Va apêm bêje 60 tişteke ez zanim. Daweta te çawa bû? Xwedê dawet tune bû. Ez Qamişlor hatim bi pasaport. Ez hatim malek musîkî li ew jî berê gundiyê me bû li Dirbêsiyê bû. Ez hatim cem wan heftakî mam heta îcarê metka min jî ca Silêman bû. Metka min û apê min hatin û rabû ca taksiyek girtin û ez anîm hatim. Wê çaxê taksî hebû. Ê wat med'ûm tu bi taksiyê hatin. Na na ez bi taksiyê hatim. Derince min karebena dibê dema me de dibê erbane bû. Na na wala kalo ez xistim taksiyê û zanîm vê derê û carê te dî la dawa. Delalî bû. Û ca kalo rabû ber şerjê kirin nan çêkirin li gund. Çend zarokê te ne? Elhamdulillah şeş lawkê min û du keçikê min e. Xwedê wan ji te re bihêle. Razî be. Belê. Berê xweştir bû yan niha? Ê me bi Xwedê wextê zarokê me re li cem me re bûn xweş bû. Ê ji ana kes. Herekê bi derekê çê. Kesek tune hemî tenê li vir ew jî li dirbê. Karê berê çi bû? We berê çi kar dikir? Ê me edê bi Xwedê berê ji karê gund ev bû. Pez bû, hewş bûn, bênder bûn, bêrî mêrî bû. Te zarokê xwe xwedî dikirin. Ev gêre dikirin heyanî mehekê bênder hûr nedikirin. Ev kagir dikişandin, ev karê gunda ev bû ma. Ne beled bû, karê gund ev e. Apo te berê çi kar kiriye ji min hinekî behsa xortaniya xwe wan bike. Xwarzê min tu kar nekiriye. Hema ez pez re bû min tu kar. Tarê xwe bû. Xwedê min tu kar nekiriye. Şivantiya xwe dikirine? A mala xwe. Mixtarê mala xwe bû. A mixtarê mala xwe tu karê din wekî din nekirî. Wa elhamdulillah heya îro jî me tu kar nekiriye. Wan hîn re cû heyne wan kul. Ana te mixtarî te jê nestendiye hîna. Na xwedê ez pê nikarim. Hîn muxtariya wî ye. Gerek ana hukm bû ba ê te wey. Na na babo bera jê re. Cî hukmî nexwaz. Ev hukmaş min ne lazim. Ne lazim xwedî hene. Elhamdulillah şükür bera sax bin ser serê me ew. Xwedê we ji hev dûre bihêlê xwedê sihetê bidê we. Saeta we xweş bê. Kêfxweş bûn ku em bûn mêvanê we. Gelekî spas. Ser çavan. Piştî me cihê xwe girt, em rûniştin bi cemê silavê li hev kir, em te nas bikin. Çava ehla û sehlen yadê. Çawa yadê halê te çi? La birê te sax bê. Saxiya we elhemdulillah. Ka pîrê ez dixwazim navê te nas bikim. Xezalê. Xezalê çi navê bavê te, kalkê te? Ezzedîn. Ezzedînê Temo. Temo kalkê te ye. Kalkê min. Yadê Xezalê ka ji min re behsa xwe ke. Emrê te. Ka te ji te got. 83 çar salî, çar salî, sê salî, du salî, hey hey ser heştê rê. Ser Tu li vî gundî tu zewiciya. Vî gundî çêbû mal vî gundî zewicî. Ha. Çend zarokê te ne? Çend zarokin pênc lawik û du keçik. Xwedê wan şer bihêlê. Yadê ka ji min behsa xwe bike berê te çi kar kiriye, te çi kiriye, çi tê bîra te li ser vî gundî, çîrokê vî gundî, çi tê bîra te ji me re bêje. Berê ava hêlê bû qîza me. Me av dikişand heya serî û em vedigeriyan avê û me bi teneka dikişand hundir. Ma em çi halî de bûn lawikê min wele halê me teba bûn wê çaxê. Me çi halî? Me piştkê pûş danîn, erbane tune bûn, seyare tune bûn, giş bi serê xwe me tanî, serê me awa kor dibû ji wirîs. Erê wallah me ev kar dikir ha. Xanî lê dikirin we çi? Lê dikirin, me kerpîç bi pişta xwe dikişandin, heft kerpîç da tanîn ser pişta min. Uca min werîs davêt ser. Uca heya em dimeşiyan me dibêr qezeba me reş dibû. Wallah taban bûn. Yani karê ber ek şûlo bû. Karê berê giş jina. Û qedirê jina li cem wan tune bû yadê. Bê qedir bû. Çima? E yadê çima bê qedir bû jin? Ems. E te te xwendiye? Na. Na wallah min nexwendiye. Te keçikê xwe xistin medresê ya na? Na. Na. Lawkê te? Derketin jê tamam. E çima te keçikê xwe jî nexistin medresê? Gadê ew neketînê. Erê wele du du bûn her du neketînê. Û medrese li Dirbêsiyê bû mala me li Dirbêsiyê bû. Em sê çar sala li Dirbêsiyê man. Em ji ewilî dil vî gundî ne. Û em ji gundê em rabû çûn beled em 15 20 sala lê man em car dibin. Çima hûn çûn meselen bajêr? Dikana me lê bû, zarokê me elimên hidadiyê ji xwe re kar dikirin. Text çê dikirin, şibake çê dikirin, derî çê dikirin, dergûşê zaroka çê dikirin, giş çê dikirin. Û emela me li beled bû. Hîn dergûşê berê te zarokê xwe tê de lorandine li cem te hene? Yek heye li min dayî mala birê xwe. Hîn hene. Ê text ne? Na hesin, hesin. Wala heyî wayî li mala birê min ê. Lawkê min tê di mezin bû, Xwedê keçikek da wan, min tev nivîna tev di min ji wan rişand. Min got ji te bira. Baş kir. Min dawa. Berê te karê desta û neqş û teşî û hirî û te ev tiştana nekir. Teşî min. Hîn teşiya te tune ye. Hîn heye. Eh. Teşî wa hîn li malê. Werîş me çê dikirin. Me tem çê nedikir qîzam. Me teşî tanî me ji xwe dirist hirî dirist me mû dirist me dikir werîş. Me em diçûn pê pûş me. Mû we ji çi jê dikir? Bizina. Eh. Û hirî jî kuleka. Me jê dikir me dikir werîş me. Ne zehmet bû ev karana ya. Ne zehmet bû. Ji kî elimî kî te fêr kir? Wala em jin bava me hebû ca min mir bû ez wanî ko bûm ca min mir. Jin bava me ez elimandim got law qîza min ji xwe re kar bike ji bo tu bielim. Erê wela. Îcar te elimî û te zarokê xwe jî keçikê xwe û lawkê xwe jî te elimandin. Erê wela ew jî qîza min î mezin Xwedê nanê tenûrî lê dixist nanê sêlê lê dixist. Û jê pûş tanî diçû xernûbê bi tevra xernûb dida hevdû tanî erê weleh tanî. Karê berê çiqa pir û zehmet bû. Pir bû qîzam pir bû pir bû. Kengî hûn vala dibûn hûn rûnên hûn civata bigerînin. Wele civat tune bûn yadê. Na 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 civat tune bû. Meselen tu hevalanê xwe hûn li hevdû kom bû na. Tune bû. Em bi şev vala dibûn ew bi şev hingî ji taba ji kar em radiketin. Hûn saet çi radiketin berê? Zû em radiketin. Hûn saet çi radibûn ji bo hûn bilehqin karê xwe? Em zû radibûn me dew dikila em diçûn beriyê qîza me me halê me hal bû layê me. Ana tê tu carî tu dibêje xwezî bi rojê berê yan na? Na welleh ez nabêjim. Na. Ê ez dera bikim ez nabêjim. Heşayî te. Na welleh ez êm anha xweş. Ana xweştir û rehettir e. Rehettir e. Wê çaxê kar pir bû. Me nikarî bû. Lê ana heme êşa berê di canê wer derketiye ne lê ji teba berê. Bimeşim yadê ji ber çoga nehebin neheşa tehmîl bê ez nikarim bimeşim. Axir ez heba dixwim hebkekê ez baş dibim ez ser dimeşim û ez mezin im qîza min. Heftê wê 83 sal ma hindik in layim. Rab 80 kevrî bi hev dela bê çi xweşiyê. Zû dê. Hebkî mere jî li siheta xwe miqate bê ne wilo ye. Başim başim hebkê Ser xwe digere. Erê erê bi gopalê xwe. Heşa derim xariciyê ez ve. Zarokê te alî te dikin neviyê te wan. Eh? Neviyê te ehfadê te arî te dikin. Erê ez bûk di hundir de yê alî min dikin. Carê bera bi ter bigerin li dora te herin û werin. A vî xanî bûka min ê min digerînê tê. Ana tu li zarokê xwe wan ve dihewê tu çîrok ma çîroka ji wan nabêjî. Nabêjim. Na. Berê meselen dayika te jî pîrka te ji wer çîrok nedigotin. Xwe min nedî ez biçûk bûm dayik. Biçûk bû çû rehmetê belê. Yani çîroka wan hûn nabêjin. Na. Ana tu gotinê pêşiya ê berê nayên bîra te gotinê bav û kala. Wallah nema tên bîra min emir çûyî. Ev aya kî ne ya dê ev? Ev aya ez im û ev jî hewya min e. We çi dikir di vir de? Firîk dikuta. Ah. Çend saeta hûn pê ve diman? O saetekê nîv saetê me dikuta me xelas dikir îca me ba dikir me bêjing dikir me paqij dikir û me hiltanî. Û ka bisene û û ev ê ya? Ev ê ya? Ev ê xwe min e. Piştî li piştê yê û ço. Ev piştiyê pûş yanî her piştiyek we radikir wilo bû. Eh û belkî ji viya mestir e. Ê metanî ji viya mestir bû. Min kirgî serê xwe ha. Îcar şûna van benat serê we. Serê me kor dibûn awa destekî kor dibû. Û di vir de ev ev çi dikin? Ev di vir de çi dikin? Kevana çi dikin? Vana vay ker û pûş dikişînin yan? Cerara hûrkirinê ye. Eh. Hûr dikirin kayê ne? Cercereyê û ka hûr dikirin ji heywan re qîzan. Heywan pir bû. Heya hûr dikir, danîn dixistin. Û eveya? Eveya? Eveya kî ye? Ew jî hewiya min e, min e bêjing dest. Ev çi bêjing dike? Ê genim bêjing dike. Ji bo çi meselen bêjing dike? Nifqeyê mesel ev firîk bû ê me dikuta bêjing dikir. Îja wê ba biko me hilê. Ev karana gişt dikir. Saeta te xweş biya. Saeta te jî xweş bê. Belkî spas. Xwedê li te bê. Xwedê û pêxember ji we razî bê. Merheba apo. Ser çavê me. Çawa ne? Sağ Xwedê ji we razî bê, Xwedê xêrê bo de. Sihet çawa baş e rehet? Elhamdülillah heya niha baş, elhamdülillah hûn sax bûn. Xwedê bike. Baş bûn em baş. Baş e. Me dît meşiya tu ser xwe derket bû digeriya çawa? Emrî di mere li ser xwe meşi çêtir yani hepkî hereketê mere çîkê mere hebe erê. Belê ji bo sihetê ji bo tenduristiyê. Apo em navê te nas bikin. Navê me Ehmedê Simê Ehmo ye. Emrê te çiqas e? Emrê min 60 ketim 62 da. Maşallah emir dirêj bê Xwedê sihetê û emir bidê te. Tu çi eşîre apo? A Birîm Zerkan. Birîm Zerka. Birîm Zerka. Carekê ez bi navê vê eşîrê dibihîzim. Ka ji min hinekî behsa vê eşîra xwe bikin. Vê dera kes tune ye li vê derê. Li Rojava. Em bavê me tenê daket vê der û. Ji ku daket ji ku hat? Ji Bakur daket û Ji ber xidmetê reviya û hat gundê Ezzedînê Temo Şerefiyê û û elhamdulillah em giş wek mehelekê ne û em. Kîjan salê êwe meselen hûn hatin vî gundî? Bavê bavê te kîjan salê hat vir? Bavê me de hîn xort bû daketibû yanî li gorî tê got ji me gotin bavê me wexta daket em tune bûn. Ew bi mala Temo wan re bi hev re daketin hatin vir ne? Temo berê li gund bû berê li gund bû ana berê. Ana nüfusa me kunya me giş li ser qermanê yanî wexta jal Yani ew destpêkê hat qermanê û ji qermanê hat vir ya hûn rastrê hatin şerefiyê? Destpêkê ew hat şerefiyê ne qermanê piştî şerefî ava bû çî bû. Apo hûn çi karî dikin li vir? Şoxlê amilin em. Zîraeta we tiştekî wilo heye heywan? Zîraet tune na tiştê were li cem me tune na. Wed'ê we çawa ye baş e? Elhamdülillah baş baş. Saet xweş bê gelekî spas. Sax bin saeta we jî xweş bê sax bin. Şopînerê Dirbêsiyê FM li vir gera me li nav gundê Şerefiyê bi dawî dibe. Gundê Şerefiyê ku dûrî navçeya Dirbêsiyê 27 kîlometran li başûr û rojavayî wê dikeve. Gelek eşîre li vî gundî hene. Eşîra Azîza ye ew eşîreya sereke ye. Eşîra em bêjin Necara ye, Dimilya ye, Kurdikan e. Yanî gelek eşîre bi hev re hatine li vir jiyan kirine. Li gorî wî hat xuyakirin hinek mal lê mane, hinek em bêjin bi temamî ji vir bar kirine, ji vir çûne ji salên berê de. Him jî dîroka avakirina vî gundî jî vedigere sala 1933 siyan. Navê gund jî xelkê me yê Wanê, navê gundê wan li wir Şerefiyê bû. Ji hezkirina gundê wan em bêjin li ser wan bîranînê xwe hatin vir navê gundê xwe li vir jî kirin Şerefiyê. Me demekî xweş me nav xelkê gund de derbas kir, em derbasî hemû mala bûn û gelek kêliyê xweş hat derbaskirin. Niha jî em dixwazin xatirê xwe ji we bixwazin heta heftiya bê bi xelekekî nû û gundekî nû girêdayî navçeya Dirbêsiyê bi xatirê we.